Reca evindaran. Li ser bextê dildaran gotin guneh. Ger ji lêvan şeraba sor ve nexwî. Netirse serxweş nabî ti carî tu. Dilê tirsok qet nabîne singê spî. Di dil de heye bîrek av dide ew. Dara vînê ger ji durbûnê çilmisî. Li paş perdê çavan tu ve neşêrî. Nêçîrvan bi awiran bêtîr mirî. Li ser rêça evîndaran merê girt. Me ji evînê tenê birinçinî. Em ketin rojiya eşqê lê li dawî ji reng û bêhna gulê kelem çinî. Cotê kevokan ji singê te firî nameya vînê danî li ber derî. Rêwiyo bixwe re bibe bersivê bikî bilezînî bigihînî zerî. Deriyê dil li ser piştê me vekir. Çi dem bixwaze li ser çav û serî. Gunehê me çi be meldinê da. Hêviya oldaran hûrî û perî. Daxwaza min li vê dinê tenê tu. Para xwe ji wê dinê didim welî. Haru hovane ji eşqa te bû dil, kê dizanî rojekê bibekedî.